Hevalna basa hinek partî, örgüt, dewlet falan kirine. Şexsekî ku bê La ilahe illallah Muhammedur Resulullah mana wê bawer kiribê. Elhamdulillah baweriya min bi La ilahe illallah Muhammedur Resulullah heye. Ji Allah pê ve ti ilaha ez qebûl nakim. Muhammed jî Resulî wî ye. Ez ne girêdayiyê bi ti partiya ve, bi ti örgüta ve û bi ti dewleta ve me. Çima? Halê hazir dewletê li ser rûyê dinyayê ku hene hemû bi yek carî dewletê Rojhilata Navîn û dewletê wekî din ya Ewropayê hemû jî qanûnê xeyrî îslamî ne. Orgut û cemaetê ku hene partî bin, orgut bin, cemaet bin, komel bin çi dibê bila bibe hemû jî xeyrî îslamî ne. Ji ber vê yekê ez ne girêdayî bi ti orguta ve me, e ne girêdayî bi ti partiya ve me, ne girêdayî bi ti dewleta ve me. Ji bo ku ev qa dewlet û ev qa partî û ev qa orgut û ev qa rêxistin û ev qa cemaet qanûna Xwedê, şerîeta Xwedê, kîtaba Xweda qebûl nakin, ji dêla wê layîqliqê, demokrasiyê, komunîzmê û sosyalîzmiyê dimeşênin, ji ber wê yekê ez û ew ziddê hev in, ez û ew heta qiyametê em neyarê hev in. Heta mirinê em neyarê hev in. Heta qiyametê em dijî hev in. Kesê ku vê qanûnê, vê şerîetê qebûl nekê, Qanûn ne ziddî vê qanûnê, layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzmiyê bênê, kî dibê bila bibê. Ez û ew ne ti tiştî hev in, ez û ew ti têkilî û eleqa me pev nîna, ez û ew heta qiyametê em neyarê hev in. Weke ku bavê me Hezretî Îbrahîm gotiya, Em bêrîne ji we û tiştê ku hûn dikine şirîk. Em bêrîne ji we. Heta qiyametê di navbera me û we de kîn û buxd û neyartî heye. Bila ev halo werê zanîn. Tu neyarê vê Qur'anê bê, ez jî neyarê te me. Ez û tu ne tiştekî hebin. Kesê ku vê Qur'anê şerîet qebûl nekê, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah qebûl nekê, di bin sîstema layîqliqê û demokrasî û komunîzmiyê de tevger û û lebatê xwe bike, ez û ew em ne tiştekî hebin. Mana la ilahe illallah çi ye? Ji Allah pê ve ez ti îlaha nas nakim. Ji Allah pê ve ez ti qanûnçêkera ê ku qanûna çêkin ez nas nakim, hemû red dikim, hemû înkar dikim, ez bûme kafirê bi hemû. Ez hemû taxûta, hemû îlahê sixte, hemû Rebbê sixte red dikim, înkar dikim, ez kafirê bi wa me. Ez kafirê bi taxûta me. Çiqa ji xeyrî Allah ê ku dawa îlahtiyê û Rebbîtiyê bikin, yanî qanûn û nîzama çêkin, ez kafirê bi wa me. Yanî ez wa red û înkar dikim.